Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmain. Emma ba'd. Ve kitabı ana bize kitap ki eşke. Dibe ez vasiyet dikim ki devamına eşkê ku aqlê wî sağlam nîbe bira nexweyne. Wala xebera wî ye. He? Xebera wî ye. Aqlê wî li nava hev keve. Tam jê ra misaîd nîbe bira dîsa nexweyne. Rast. Way wa dibêje wasiyet dike deyca kamê binêrin. Em ê jê derkevin karibin heqî derê nikaribin em ê jê li xwe lê bin. Erê. هذه إشارات إلى أصول وتنبيهات على جمل يستبصر بها من تيسر له. هذه ئەوێ ku di zêhna min de ne û yaxud ew demekî kitaba xwe çêkiriye îşaretê bi bal tiştê ku çêkiriye li mehsûs e li ber çava ye îşaretê balî ve dike. Wana îşaratun îla usûlin we îşaretê balên kî eslê mesela van e û tenbîhatun ala cumelîn û hişyarkirina li ser hinkî cumlan e yestabsiru biha tam tefekkur dike, düşünce dibe bi wan cumla, bi wan usûla men teyessere lehu. Istabsere ya zonam yanî li pêşiya wî ronkayî çêdibe, ronkayîkî zihnî çêdibe. Istabsere yanî basîret e yanî eqlê wî yanî düşünce wî. Yanî mesela çavê wî vedibe, çavê qelbê wî vedibe. Ji baserê nîne ji basîretê ye ha. Tamam. Basîreta wê yanî. Mesela Seyda, millet ve görebilmek, iyice düşünmek, hakkında, etrafında düşünmek. Tamam, evet. İşte istisar ev e wê manaya yanî eql. Çünkü eql. Kerem ke zor. Îca Yestabsiru bihaye men teyessere lehu. Ê ku jê ra miyesser bibe. Ê ku jê ra miyesser bibe düşünce a ji wî ra tamam ew ê pê fêm bike. Wela yenfe'u bil asrehi minha men teassere aleyhi. Û menfîetê nabîne bi van Usûl û tenbîhat û îşaratê ku min gotine bi daha ji wan serîhtî jî ku bê gotinê, men teesere eleyî ê ku li serê zêhna wî zehmet be yanî tam zêhna wî ne hazir be ew ji wan yekser nabe. Menfeetê jê nabîne. Wettekilanu ale tewfîq. Îtîmad li ser muwefeqiyetê ye. Yanî ku Xwedê wî muwefeq bike wê jê menfîetê bîne, muwefeq neke menfîetê jê nabe. Ê wela wisa rast. Ve ene uîdu wasiyetî ve ukerriru îltîmasî. Xweda Xweda me jî tewfîqa me jî bide. Me bidike ji wan ê ku jê fêm dikin. Amîn. Daha bi teşîş. Belê. Ve uîdu wasiyetî ve ukerriru îltîmasî taleba xwe Ez tekrar dikim wesiyet û teleba xwe en yadunne bima teştemilu aleyhi hâzihil eczâ'u kulle-d-danni alâ men lâ yucedu fîhî mâ eşterîtuhu fî âxiri hâzihil meşarat. Deqek sida. Çênan bixwe ê were. Li vir e li vir. Kêlekê. Çênan bixwe ê were. Ê ê were heta nîv saet kî ê were. Ha, tamam. Belê kerem ke zilam. Belê. Wesiyeta min ev e ku tekrar dikim taleba xwe en yudenne bima yeştemil yeştemilu aleyhi hadihil eczau kulle dan ku cimrîtiyê bê cimrîkirinê ya cimrî bike bi wî mayê ku şamil tê li serê van eczayê û kitabê de cimrîtiyê bike bi kulê cimrîtiyê ela men la yucedu fîhî ma eşterîtuhu li serê evê ku tê de şertê min tê de mewcûd nebe li ser wî merivî cimrîtiyê bikin bila nexweyne zemanê xwe boşine pê xerc nekin we ya pê neçe dalaletê hindik. Yani ihtimala dalaletê jî heye, ihtimala nefêmê jî heye. Yani zemanê xwe boşina xerc neke. Wekî mêrik got, got law got tu ne ehlê vê meydanê here ji xwe re bixebite, here ji xwe re îşkî tu bike. Ez zonam. Deyca. Ez zonam. Evî ilmî weka behrê ye. İnsanê soberiyê nizan be ku bikeve behrê ew ê fatse. Ha. Ma eşteyê fi aqrî hadî şeretî daxilê van îşrete de dê wê wesiyeta xwe bêjim de ka binê îndî îca ew wesiyeta wî çi ye çi dibêje. Me pir jî ana emana pê waqif nin belkî îlerde em bigihîjinê em bivînin ka wesiyeta wî çi ye. Belê. Eqûlu ez vî dibêjim. Ya'lem enne hâzeyni nev'eyni minel hikmeti nazariyeti enne hâzeyni nev'eyni. Eva her du qisma. Ev her du qisma jî minel hikmeti nazariyeti. Te got çawa Seyda? He? Ya dîsa en son wî cümleyê xwe paşîn bêje. I'lem, eqûlu, i'lem enne hâzeyni nev'eyni minel hikmeti nazariyeti. Tamam. Tamam. Bizan me evin her du qisma. Ha ha. Ji hikmetê nazarî ew her du qisim tîneyî. Ha ha. E'nî et-tabi'î vel îlahî. Pir önemlî ne ji zolama binê. Ji ber ku önemlî ne û her kes ne qabil e evana di nava îlma de hunda bûne kesî nexwendiya. İşte ev ilmê felsefê yê diduya jî ilmê îlahî ye. Naskirina Xwedê. Tamam. A evan her du ilma la texluwani an îglaqin şedîdin ve îştîbahin azîm. Evan her du ilma ji muxleqiyetekî pir zêde muxleq, apalî û îştîbahekî azîm her duya jî nexalî ne. Hem muxleq in û hem jî îştîbahekî mezin tê de heye. Yanî di meselê wî de heq û batil Te benzerê hev in. Meriv bi hev de gişt ke. Nêzîkî hevdû ne, meriv wan ji hevdû naqetîne. Ku meriv neqetîne diçe dalaletê. Belê. Em ketine Seyda rêka rêka bi hêle mêle qet em xwe vir da wê da nedin. Em bi gavê qewî hêdî hêdî pê ve herin. Alo. Efendim. Dengê te tê? E. Haydi. Ve istibain azimin. İzlevhum. İzil vehmu seyda. İzil vehmu. İzil vehmu yuaridul akle fi meahidihima vel batilu yuşakilul hakke fi mebahisihim. İsbata la tehluani an iglaqin şedidin ve iştibahin azimi. Ha isbata wî dike. Heqîqeten wisa ye dê belê. Zil wehm û wehm yuaridul aqle. Bi eql re muarizetê dike. Erê yani wehm çêdibe ya eql divê ewa ye wehm divê na a ewa ye. Wehm pira mücadelê dike. Di çi da? Fî meaxidî ma di meaxidê tabiî û îlahiyê de. İdil wehm vel batilu batil jî yuşakilul haqqe. Ew jî di benzerê heqî de ye fî mebahisî ma. Di mebahisê tabiîyê û îlahîyê de. Welîzalîke ji bo ku wehim li qarşî eqil derdikeve, batil di benzerê heqiyê de ye, kanet mesaîluhuma meselê felsefê û îlahiyê mearîkel araîl mutexalîfetî. Ciyê me'reka sewaşa araê digişike. Ve mesadimel ehvail muteqabiletî. Û ciyê çarpişiya. Hewayê ku li qarşî hevdû ne. Hewa, hewayê ku e, bi hev re çarpişmiş dibin. Ew hewayê erz û îstek û ku bi hev re çarpişmiş hevdû dibin. A ev yanêka mearika wan ara ye û ciyê çarpişma wan hewa ye. Weka meka, weka savaş alanî ye ha. Savaş alanî wan. Heta la yurca en yutabiqa aleyha ehlu zemanin ve la yekadu yestasalahu aleyha nev'ul insani. Tiştekî wisa mearik û mesadim e, hem sewaşa arayê muxtelîfe ye û çarpişma ehwayê muteqabîle ye. Tiştekî wisa ye kî la yurca umîd nayê kinê en yetetabeqa aleyha ehlu zemanî. Herê zemanekî ku hev tev mutabiqê li ser di meselekî de mutabiqê hevdû bin. Di van van meseleyê îlmi van her du îlma de di meselê wî de ku mutabiq bibin li serê ev ya umîd jê tune. Ya umîd nayê kirinê. Tamam. Wela yekadu yetesalahu aleyha û nêz nabe ku li sulh bibe li ser van meselê van her du îlma new'il însanî. İnsanoğlu. Yanî neweyê însan, însan qismî yanî ku fikrê wan bi arakî be. Neweyê însan yanî cinsê însan li serê musalahan nabe belê. We nazîru fîhima di van her du îlma de yehtacu îla mezîdî tecrîdîn lîl eqlî we temyîzîn lî zihnî. Muhtacê bi bal ziyada eqlê xwe ji tiştê dinêka derxe sadece baliyê bi viya Ji weh mehma, ji wehma rût bike gere eqlekî sade be. We temyîdîn lî dênî zîna xwe veqetîne û we tasiyetîn lîl fikrî û fikra xwe jî we tedqîqîn lî nezerî Ji vana teva jî nezera xwe dîqet bike û înqitaî anî şewaibî el-hissiyetî ji şewaibê hissiye jî xwe dûr ke biqetîne û înfîsalin anil wesawisil adiyetî ji weswesê normal jî xwe jê biqetîne hêvî ilmî bixwîne. Fe inne men teyessere l-istibsare fîhima ew evê ku miyesser be teyessere fe inne men teyessere l-istibsaru fîhima ê ku miyesser be teyessere lehu yanî ha miyesser bibe jê re el-istibsaru fîhima Basîreta di van her du îlma da feqet faze fewzen azîm. Ku qelbê wî vebe ji van her du îlma re. Eqlê wî, fehma wî ji viya re be feqet faze fewzen azîma. Min got. We îlla. Ev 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 xezînekî ya ku em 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 bi ser xin. Em ser xin em kar dikin em ser nexin em ê di binî de bimînin. Ez xulam yanî temamê îlmê dinê li ber viya yanî qalik in ha esil kakilê îlma vanan a. Ya esasen cîkî jê ji înancê tê ku ê îlahî ye. Ev ê dinêka jî ji eqil tê, eqlê salem tê. Erê, min got Seyda. Şit zêde bibe, fiyeta wî kêm dibe. Lê ev ê eqil ku zêde jî bibe, fiyeta wî zêde dibe, kêm nabe. Tabii. Belê. Ve îla feqed xesira xusranen mubînen. Ê wala wisa ye. Çima? Li'ennel faize bihima faîzê bi van her du îlman mutereqqîn îlâ meratibil hukemâil muhaqqiqîn ellezîne hum efadilun nas. Wah, evet. Faîzê bi van her du îlma ew berjor diçe bi van merteba hukemayê muheqiqê ku ji mezinê însanan e, alimê însanan e. Wel xasire bîhima ku xasirê bi van her du îlma be. Fi menazilil mutefelsifeti el muqallidin ellezine hum arazilul xelqi. Rast. Tamam. Xasir jî xasirê bi van her du îlma ew ya berjêrê di menzîla wan ê ku bi navê wan feylesof in. Ne felsefecî ne navê wan feylesof. Yani xwe li felsefeyê datîn weka miteşeyix ne şêx in xwe li şêxîtiyê datîn. Ev vana jî ne fîlozof in xwe li fîlozoftiyê datîn. A melê boşatî wê rojê li ku bû li tazîkî min wî dî bi kê bela jêr got tu çawanî filan bêvan tu nayî Diyarbekir filan ê got ê me maşallah got Xwedê her tiştî daye me kêmasiyê me tune. Ha, erê tenê em got em em qeyd dev jê berde em qeyd dikin seyda gunê kesî neyne xwe bibêje. Ev ye ev ye ji bîrinekî dê paşê bêjim ka Ez fehm dikim kî ye belê kerem ke. والخاص بمنازل في منازل المقلدين الذين هم أراذل الخلق ولذلك جبوك فائز حكماء خاصر أراذل الخلق وصف الشيخ الشيخ وصلت كده بالتحفيظ بالتحفظ. بالتحفظ. Yani gotiye pir muhafaza bikin, dikkatli bin. Qebûla muhafaza kirinê. Qebûla muhafaza kirina هذا القسم من كتابه كل تحفظ. وصيت kiriye Şeyh qebûl kirina muhafaza vê kitabê bi temamê muhafaza kirinê muhafaza bike zayiع neke bi cîkî da bere nede ji her Ez olan. Tehaffuz demek akılda tutmak ha. Muhafaza etmek, korumak, kendini korumak. Ji her meselî wî re hazir be ji xwe re hîfz bike û hîn bike. Tedbirini olmak. Ve emere bi zannî bî û emir kiriye bi cimrîtiya bi vê kitabê kulla zann bi tamamê cimrîtiyê emir kiriye gotiye ê ku ne ehliyî be nedinêk. Mele. وأنا أسأل الله العلي العظيم الإصابة في البيان. Mele. Ji Xweda dixwazim îsabeta di beyanê de di beyanê de em rast xeber din bêjin. Wel ismete an el xeteyî we tuğyan û Xwedê me muhafize bike jiyanişiyê û ku qelema me we ya fikra me ji heqî aşmîş bike. Ve eşteritu ala nefsî apo Elî Sîna ez jî apo apo ew ku ye lo apo Tosî tosî men. Tosî tosî tosî. Ez jî şert dikim li ser nefsa xwe en la etearrade li zikrî ma e'temîduhu fîma ecîduhu muxalîfen lîma e'teqedehu. Men. Ez jî li ser nefsa xwe şert dikim kî ku ez ê xwe zahir nekim ji zîkra wî mayê ku ez îhtîmad didim serê û ez dibînim ama ew ya muxalîfen lîma ye'teqedehu, muxalifê ji bo î'tîqada şeyx be, ez ê xwe ji re zahir nekim. Ha, xweş dibe. Yanî ez ê tiştê ku î'tîqada şeyx çi ye ez ê wî bibêjim, ez eleqedara min ê ê ku cem min mu'temed be jî ez î'tîbar pê nakim, eleqedar jê nakim. Mele. Fe inne teqrîre geyru reddî, teqrîrkirina wî yanî ku tewîlkirina wî û açıklama mana wî ya wî ne redkirina wî ye. We tefsîre geyru neqdî, tefsîr jî ne neqd e. Teqîd nine yanî. Wallahul mustean, yardım ji Xweda û aleyhi etteklan û îtîmad jî li ser Xweda. Xwedî bira îro bes be, îro roja ewil e. Ê tamam. Ev dest pê kirine. Adê bi xatirê te emanetê Xweda. Çava helen.